Roj baş zarokno, va ez hatime cem Diktor Mistefa. Ji bo diranê min rake û diranê min jî naeşîne. Dika min şim bû. Işiya. Aj destê işiya. Destê naeşe. Bîrî me çi destê?